جەلادەت بەدرخان دە ئەزمانێ کوردستانێدا مینە هەفتڕەنگ و کەسکەسۆرێ بوو. باخچەیەکی ڕەنگین بوو و تیرۆژێن وی لە هاوێردۆر بەلاو دەبوون. دە هەموو واراندا گولا کوردستانێ ئاو دەدا. زمانزان، شۆڕەشڤان، سیاسەتمەدار، ڕەوشەنبیر و ڕۆژنامەگەر بوو. لێ جەلادەت هەروەها خۆدیە دلێکی نازک و هەستێن بکەلەجان و جۆشدار بوو. ئەو هەستیار و هەلبەستوانێکی پێشەنگ بوو کو وەک یەک ji هێمدارên helbesta Kurdî ya nûjen tê hesibandin. Celadet bi şêweya klasîk jî helbest dihûnandin. Di helbesta bêriya botan de ku ji giyanê Şêx Evdirehmanê Garisî re hatiye diyarîkirin, Celadet Bedirxan dibêje: Kanî derwêş ka herekol ka kepir ka zozanên bavê têlî ka kêbir dibêjin ku burca belek hilweşî text û bextê botiyan de ka geşî. Seyrangeha banûwa zîn ma çi bû naxwîn qet xişr û xemlên wê li ku. Ka ezîzan Şêx û Seyda û axa kanîn ew qesir tev bilind û tev ava. Kanî stî kanî jinmîr û cêrî kanîn ewrim ka hiwêzî şeşperî. Ka banê me yê ezîzan kanî war ke pirê de ne kozikin ne jîdar. Celadet Bedirxan di helbesta xwe ya bilûra min de bi gotinên herî xweşik û neqandî hestên xwe bi vî rengî dinehwirîne. Bilûra min a şîrîn tutsariya sibihê û hingûra êvarê de hevalê bêhevalan destbirayê şivan û dilketiyanî dengê te hêstirên dilên xemgîran silava ji hev veqetiyan girîn û zarîna dilketiyan tîne bîra min. Bilûra min tûyî xemrevîna terkeserên dinyayê dengê bilûra min çiya û zozanên bilind kaniyên bi gul û rîhan dorgirtî guhê şikeft û serê zinaran guhdarên te ne û sira bayê xerbî te di nav pelên darê de digerîne. Bilûra min were em ê bi wî çiyayê bilind re bi hewa kevin û bibin cîranê bayên xurt. Celadet Bedirxan bi navê were dotmam jî helbestekê diyarî hevjîna xwe Rewşen Xanimê dike û tê de dibêje: Dotmam wilo ye, heta mirov xwenaz dike, emrê xwe xelas dike. Ez pîr bûme di derxika canê min de çil buhar pişkevîne, qurma bedena min çil zivistan dîtine, bi sedan ba û bahozan ew hejandine, bê hejmer berf û baran tê re çûne. Erê dotmam keçmama çeleng tu çûyî hûn çûn, em di destê jinên biyanî de hûn dibin rikanê mêrên nenas de. Himbizê xwe veke ez ji te re têm, min himbêz bike, min wek mêr pismam û her tiştê xwe maç bike. Besa Mustafa, Rûdaw.